Îro Fermandariya Giştî ya Hêzên Asayîşa Jin ya Bakurrojhilatê Sûriyê li kampa Roj ya girêdayî bajarê Dêrikê operasyoneke ragihand. Ev operasyona han li dijî tevgerên şaneyên çeteyên DAIŞ'ê û hevkarê wan hatiye destpêkirin ku zêdetirî 750 malbatên DAIŞ'î yên ji nasnameyên cuda yên li cîhanê li wê derê hene. Helbete ev operasyon bi desteka Yekîniyên Parastina Jin YPJ birêve diçe. Fermandariya Giştî ya Asayîşa Jin bi daxuyaniya xwe de diyar kir ku parastina gel û ewlehiya herêmê erkê we yê sereke ye. Ji bo ewlekariya zêde û parastina herêmê li Kampa Roj a li bajarê Dêrikê operasyoneke hate destpêkirin. Temaşevanên hêja di vê sibehê de saetên sibehê de hêzên Asayîşa Jin her wiha bi desteka YPJ'ê li Kampa Roj ya girêdayî bajarê Dêrikê li vê derê hemleyek ango operasyona ewlehiyê dane destpêkirin. Fermandariya Giştî ya Asayîşa Jin a Bakur-Rojhilatê Sûriyê li dijî şaneyên DAIŞ'ê û êrîşên wan îro ev operasyon bi piştgiriya YPJ li kampê ragihand. Derbarê yên ku herêmê bi giştî û Bakur û Rojhilatê Sûriye. Asayîşa Jin ragihand ku tevgerekî zêde ya şaneyên DAIŞ'ê çêbûye û hêzên wan van hewldanên metirsîdar dişopîne. Nexasim ku di vê kampê de 755 malbatên DAIŞ'ê yên ji 50 nasnameyên cîhanê hene. Lewra bi girêdana têkiliyên bi şaneyên li dervê kampê re tirsa pêkanîna êrîşan zêde dibe. Lewra bi destpêkirina operasyonê re hêzên jin kon bi kon digerin da ku rê li ber planekî mezin a çeteyên DAIŞ'ê bigirin. Fermandariya Giştî ya Hêzên Fermandariya Asayîşa Jin eşkere dike ku ew bi vê operasyonê re pabendiya xwe bi şerê li dijî terorê piştrast dikin. Fermandariyê eşkere kir ku ji bo parastina gel û pêkanîna ewlehiyê ew ê operasyonên xwe yên li dijî gefên şaneyên terorî yên DAIŞ'ê dewam bikin. Berî niha mîna vê operasyonê li kampa Holê jî pêk hatine û di encama wan de bi dehan belge û qaseyên mezin ên çekan hatine girtin û pê re rê li planên mezin hatiye birîn.